Hesen Qasim, Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistana Sûriyê mêvanê min e. Mamoste Hesen Dembaş, spas ji bo amadebûna te. Ev biryara tevlîkirin yan jî demic hûn çawa dinirxînin, wê çawa bandorê bike li ser xwendekarên Rojavayê Kurdistanê, her wiha mamosteyên ku di wan dibistanan de cihê xwe digirtin? Spas. Spas. Bi rastî ev biryara hanê yanî berî her tiştî biryarek xirab be wê bandora wê gelekî tehdê bigihîne telebê me. Ev biryar ne ji niha ka de jê re tê xebatkirin bi rastî. Ji gava ku munezemata dev ji me berda di 2019 de muhawelat hene inu tulabê me têxin nav tulabê herêm. Lê her sal me karîbû dengê xwe giyandiba hikûmeta herêm û me ev biryar sekinand. Lê îsal musirr in, yanî munezematê ku dev ji me berdane hatin ji niv de dibêjin em mesleha tulabê we digerin, em dixwazin em vê mesela hanî bi cî bikin. Ev biryar tu bengeha wê yasayî tune ye mamoste Şêx. Yanî wek tu zani wed'ê me em hîn pinaxwaz in, em ne musteqir in, îcraek istisnaî ye, di sicilata de hiqûqê lacîna ji me re cem me tune ye. Yanî UN mişkîla me li cem UN e û ew çareser nake û munezematê xwe dişîne. Baş e mamoste, mamoste Hesen tu dibêjî mişkîle û pirsgirêk li cem UN e. Sedem çi ye UN xwe dide aliyekî xwe vekşandiye ew çi dibêje? E wextê gi 2019 de xwe vekşandin û temwîl qut kirin em çûn cem mudîrê UNESCO. Mudîrê UNESCO bîdayeta wê ne taban em em heta xweşik nexwest muqabela me jî bikin me israr kir û me ew dît. Nuaxî çima hûn vî tiştî dikin? Ma nava Filistîn ji 70 salî di muhtelê UNRWA wekaleta Gaws Laciîn heta roja îro musaedata di wan û û tulabê wan cîbicî dike û medarisê wan îhtîmamê pê dike û îla çima yê we wilo li me kir? Goyê me melefê ê însanî ji destê me derket ê me bes melefê siyasî niha ka wek UN em û xuta me xelas bû werî. Ya exî xuta we xelas çima na xwe îro hûn tên piştî sê sala ji astengiya û ji meşakila hûn tên ji niv re dîsê wek dibêj xedematê xwe erd dikin. Ê me bi rastî em dibînin ino ino xelfiya vî tiştî heye ino ev munezematana ji xwe li meşrûekî digerin gi muwezifînê xwe pê bişuxilîn û îla axirî. Ser hesabê va laciîna, ser hesabê musteqbelê 40,000 talib li li Dûr a di duwama yanî wî çima rêbazkî dê hilînin û yekî têxin dewsa wî di piştî neh sala ji emeliya telîmî divêt. Yanî û ev biryarek dixwa berê me distend jî biryarek resmî ye li herema Kurdistanê. Biryarê navê çi ye rêbazêk erebî. Eger mesele mesela ziman bi xeyo ne mişkîle ye. Çima hûn ê van medarisa lexw bikin? Çima hûn ê vî rêbazî lexw bikin? Xeyo rêbazê Kurdî jî têxin nav va medarisa di saetê wê zêde bikin, hisesê wê dîrasî zêde bikin, bera maddak reîsî bi muresib bi. Ema tu bê, tu bê wela çar sefa ji nişkikê ve tu bîne ji rêbazê wan hilîne û tu bîne tu têxin rêbazkî nuh û zimankî nuh û Yani Mamoste Hesen ev biryar hatiye bicîkirin êdî destkarî tadîl tê de nayê kirin. Ê wellahî ne yanî min xwest ez vê re ji te re bêjim tev wek dibêjî hîn yanî mumkin e mero karibe yê karkî bike taban biryar hat stendin bi tekîd lê îro me tewasul bi Encumena Niştimanî re kir û me bi mekatibê hezabar kir û me bi navî çî dezgeha telebê re kir. Em tifaq kirin û roja pêncşemê em civînkê li dar xin. Serkirdê me li vê derê giş wek dibêjî ê dezgeha, ê îtîlaf û ê mufewdiya yanî a hey'a tefawud û mamoste Doktor Kamîran Haco li vê derê yê û navê çi ye ê encumanê ê ê kamba em ê giş. Civînkê li dar xin roja pêncşemê û em ê biryarkê bistînin û em ê bihawilînin ke em namakê bigihînin birayê birêz Serokê Encûmenê Neştimanî Encûmenê Wezîran ê Herêmê Kurdistanê. Yanî bi rastî jî heger ev biryara hanê biryarek siyadî bi û wek dibêje muteeliq bi emn el beled ya sîdî em multezim in pê. Lê em hêvî dikin ino bera piçkekî wed'ê va tulaba bi eyn îtîbar bistînin. A di dwa yanî heta ev biryar va derketî jî tulabê me dirin medarisa ki xwe bisecilîn wan istiqbal nakin. Niza çima yanî wan istiqbal nakin yanî. Nasecilîn. Dibê herin kîja medresa nêzîkî we bi etbara wan bibin û têxinê. Yanî Mamoste Hesen kesên ku dixwazin vê biryarê bicî bikin Rastî astengiyan tên û ev dibistanên ku bi zaravê soranî bi wan pêşwazî li wan nakin. Ina ma ya xê tu zan pê mamoste şêxo yanî em niha sibê herin vegerin û ana li gor dibêjin qediya Sûrî mesela bi duweliyê li gor dibêjin di 23 di belkî çareserîk jêr çêbibe çareserîk silmî ev kesana wê vegerin êk ne danpêdan bi vî minhacî heye ne ev ziman li wê dirê mewcûd e. Yanî wextê pek navê çi yê PYD'ê bernamicê xwe bi vî şiklî qiçî kirin me sed rexn li wan kirin û me dengê xwe giyand wan û me wek dibêjî çî kirin. Ana em dikevin nefsa metebê de ge ino biryarekî danpêdan pê tune yê li welatê me ge em em zarokê xwe têxin çiklî. Zalek wê bandora wê gelekî xerab e ne îtîrafek heye ne ev ziman mewcûd e li welatê me. Tun sûda me jê tune ye. Neg em refda zimanê kurd bela xelk nebêjin muzaweda li me nekin em zimanê me fexra me ye izzeta me ye heger hiceta ziman be xeyo werin husesê me zê husesê kurdî zêde bikin û tu mişkile tune yî bi îtîbar aslan aslan li Kurdistanê bi pênc zimana rêbaz hene û her pênc ziman jî wek dibêje talib azad e kîjanî helbijar bike ji xwe re. Ê çima wê vî wê ferd bikin vî rêbazê hanê ser tulabê me? Gelek spas ji bo mamosta Hesen Qasim Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo zanyariyên te.